Metta Beşa sê emîn. Diwan rojan da Yuhannayê îmadkar li çola cihistanê derket meydanê û wiha destbihînkirinê kir. Tövbe bikin, çimkî padîşahiya azmanan nêzik e. Yuhanna ew e ku îşaya pêxember wiha li ser wî gotiye. Dengê yê li çolê gazî dike. Riya Xudan amade bikin, şivereyên wî sererast bikin. Cilên Yuhanna ji pirça devê bûn û qayişekî çermîn li pişta wî girêdayî bû. Xwarina wî kulî û hungvê çolê bû. Hingê ji Orşelîmê ji hemû cihistanê û ji tevahiya heremê çemê Urdinê de hatin bawî gunehên xwe eşkere dikirin û di çemê Urdinê de bi destê wî îmad dibûn. Lêgava Yuhanna dît ku ji Fêrisî û Saduqiyan gelek tên ku îmad bibin, wî ji wan re got: Hey têjikin koremaran, kê ji were gotiye ku hûn ji ber xezeba ku tê biravin, îcar fêkiyê ku tövbekirinê tê bidin, ji xwe re nebêjin Birahîm bavê me ye, çimkî ez ji we re dibêjim ku Xwedê dikare ji van keviran jî zarokan ji Birahîm re rake. Ji xwe bivir li ser qurmê daran e. Her dera ku berê qenc nede, wê bê birîn û wê bê avêtin nav êgir. Erê, ez we ji bo tobê bi avê îmad dikim. Lê ku piştî min tê, ji min bihêztir e, ez nehêjame ku çaro xawî hilgirim. Ew ê we bi ruhê pîroz û bi êgir îmad bike. Melhêba wî di destê wî de ye. Ew ê bêndera xwe qenc paqij bike. Genimê xwe di embarê de bicivîne. Lê ew ê kayê bi agirê ku venam re bişewtîne. Hingê İsa ji Celîlê hat çemê Urdinê ba Yuhanna, da ku bi destê wî îmad bibe. Lê Yuhanna xwest ku jê re bibe asteng û got: Ji dêla ku divê ez bi destê te bêm îmad kirin, ma tu tê ba min. İsa bersîv da û got: Niha bihêle, çimkî divê em hemû rastiyan bi vî awayî bînin cî. Li ser vê yekê Yuhanna razî bû. İsa îmad bû, ji avê derket derneket û pêra pêra ezman qelîşî û wî dît ku ruhê Xwedê wek kevokekê hat xwarê û li ser wî danî. Û dengekî ji ezmanan wiha got: Ev e kurê min ê delal, dilê min bi wî xweş e.